Heyama çend rojan hêzeka serbaziya Tirkiya bi tank û zirîpûşan hatiye devera Başîk ya ser bi parêzgeha Neynewa. Derbarê hejmara hêzê, pêzanînên cuda têne balavekirin û lêkdanên cuda jî derbarê armanca wê hêzê tê kirin. Di wî biyavî de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand, di givanê hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ dawiya sala derbasbûyî, Tirkiye li Soran û Xalaçolan du bingehên meşq û rêhnana taybet bê pêşmergeyî vekirîne. Hevdem bingehek jî bo rêhnana hêzên Iraqê ya din li parêzgeha Neynewa vekiriye. Eva niha rû dide bi armanca firehkirina bingehê nû ye li parêzgeha Neynewa ku pispor û kelûpelên serbaziyên pêtivî gihandîne vî bingehî. Lê Heyder Ebadî, Serokwezîrê Iraqê ragihand, hatina hêzeka Tirkî bi wateya binpêkirina serweriya xaka Iraqê ye û daxwaz kir dest bi cih xaka Iraqê bi cih pêlîtin. Her wiha ragihand, hikûmeta Iraqê daxwaz ji Tirkiya nekiriye meşq û rahênanê bi hêzên Iraqê bike. Rojnama Daily Sabaha Tirkî jî li zarê berpirsekî welatî belave kiriye, şandina hêzê di kivanê hewên hevpeymana navdewletiya dijî DAIŞ de ye bo kontrolkirina Mûsilê. Emrîka jî ragihand, haydarî hatina hêzê ne, lê ewa di çarçovê hevpeymana navdewletiya Emrîka û Tirkiye de nîne. Niha çê berpirsekê Tirkiye bi fermî neragihandiye ku bo berhingarbûna DAIŞ amade ne hêza serbazî bişîne Iraqê. Heya niha jî Tirkiye bi tenê sê êrişên esmanî dijî çekdarên wê rêkxirewê li sînorê Tirkiye û Sûriye encam dayne. Ajansa Anadolu Tirkiye balave kiriye, di du salên derbasbûyî de hêza serbazî ya Tirkiye li devera Başîk hebûn hebûye, armanc jî rahênana pêşmergeyê bûye û rewanakirina wê hêzê jî ku ji 150 serbaz û 20 tankan pêk hatiye, bi tenê di kivanê guherîna erkê serbazî de bûye. Her di wî kevenî de Rojnama Hurriyeta Tirkiye balave kiriye, şandina wê hêzê di kivanê lihevhatinê navbera Mesûd Barzanî Wezîrê Derve Tirkiye de hatiye ku li roja çarê Tişrîna Duem de li Hewlêrê li hev hatibûn li ser vekirina bingehekê serbaziyê Tirkiye li Başîk ku 600 serbazan li xwe digire. Tirkiye di sala 1996 an de çendîn bingehên serbazî li sînorê parêzgeha Duhokê vekirîne ku zêdebarî wê çendê di sala 2003 an de Parlemanê Kurdistanê û di sala 2008 an de Parlemanê Iraqê daxwaza çûna derve hêzên Tirkiye kir lê heya niha Tirkiye berhev nebûye hêzên xwe di xaka Herêma Kurdistanê de vekişîne. Li gorî hindek pêzanînan Tirkiye zêdetir ji deh bingehên serbazî li parêzgeha Duhokê hebûn heye û zêdetir ji 2300 serbaz û efserên Tirkiye li wî bingehî akincî ne. Bingehê serbaziyê Kanî Masê jî li qeza Zaxo mezintirîn bingehê serbaziyê Tirkiye ye ku zêdetir ji 600 efser û serbazan li xwe digire. Li rûyê lojîstî ve bingehê Bamernê mezintirîn bingehê serbaziyê Tirkiye li qeza Amediyê ku zêdetir ji sîh tank û heşt zirîpûş tê de hatine binecihkirin. Heya niha çendîn caran hewlatên herêmê di kivanê îmza komkirina de daxwaza çûna derve hêzên Tirkiye kiriye û nerazîbûna wan jî bi hebûna bingehên serbazên Tirkiye bi taybet piştî êrişên DAIŞ bi ser Herêma Kurdistanê geşe kirîne. Tirkiye zebarî wê yekê hêzên serbazî di Herêma Kurdistanê de hebûn lê berhev nebûye çi alîkariyeka serbazî herêmê bike. Bê corekî ku Fuad Husên Serokê Dîwana Serokatiya Herêmê di demê xwe de ragihandbû, Tirkiye ew bêhêvî kirîne. Di niha de ku PKK hejmarek ji hêzên xwe li Şingal binecih kirîne û partî jî bi hebûna wê hêzê li Şingal nerazî ye. Egerê wê çendê di gorê de ye, piştî binecihbûna wê hêza Tirkiye li parêzgeha Neynewa, girjî zêdetir li navbera PKK û partî rû biden. Bi taybet jî piştî wê yekê Cemîl Bayik hevserokê KCK'ê beriya çend rojan ragihandbû, partî pêzanînan derbarê hêzên PKK dide de Tirkiye.